بله روشا پروسه آشتی ترکیه باکوری کردستانی دی چه آسته دیه او روشا گل سوریه تی جیاندن شری لسوریه ایری شال دی جی کردان چه کارگری ل پروسه آشتی دکن جگری سروک کمالی شورشگرو دموکراتین کرد عبدالهای اوکوموش دیاربکری میوانی منه رئیس سلاف بوده که عبدالهای که عبدالهای Yani tu dibînê ku li Sûriye rewşa gelek aloz, êrîş li dijî Kurdan vê yekê bêguman dilgiraniya gelek mezin li cem Kurdan peyda kiriye. Kargeriya vê, tesîra vê li vê proseya ku li Tirkiye birêve diçe, wekî proseya aştiyê tê binavkirin çi dibe kekê Abdulhay? Bêguman bandorekî wê mezin wê prosesa ku Tirkiye tê meşandin jî bike. Şuxu ji serî da gava ku prosesê dest pê kir jî bingeha wî geşedanên Sûriye. Yani şik û fikarên dewleta Tirkiye ji geşedanên Sûriyeyê û destketinên Kurda şikê wê hebûn, fikarê wê hebûn. Ji bo ku ew bandor li Kurdên Tirkiye neke û bandorekî li tevgerekî Kurdên Tirkiye neke ewan weke tedbîrekî dest bi vê pêvajoyê kir. Lê pêvajo weka ku tê zanîn jî ev serê salekî ye hêdî dimeşînin. Sedemê ku hêdî dimeşandin jî li bendê encama geşedanên Sûriye bû. Yani geşedanên ku li Sûriye qewmîn piştî rûxandina rejima Esed û destketinê Kurdayê ku hinek meşruiyet istendin eviya ji wan re şikê mezin fikarê mezin derxistin holê û ji ber vê yekê jî li bendê encama wê ku weka tê zanîn tedî hêzên gelek hêzên dervayên hêzên dünyayê emperyal jî di vî karî da destê wan heye ji ber vêya jî li bendê encama geşedanên Sûriye bûn. Lê di vê pêvajoyê da rastî vala jî nesekînin. Weka ku tê zanîn li Parîsê ew İsraîl û Amerîkan û Ahmed Şara û Hakan Fîdan jî ku li wê derê piştî ku li Parîsê evana wê peymanê çêkirin, li hev kirin û piştî Tirkiye jî mixabin li ser geşedanên Sûriye helwestekî dinê nîşan da û bi rastî li hember Kurda, li hember destketinên Kurda van êrişê ku bûne jî bêguman dervayên têkiliyên Tirkiye nînin. Ji ber vêya bandorekî neyînî niha li ser pêvajoya Tirkiye jî dike ev geşedanên ku niha li Sûriye diqewmin bandorekî neyînî li ser pêvajoya ku Tirkiye tê meşandin bandorekî neyînî li wî jî dike. Kekê Abdulhay yani mesela raya giştiya Bakurê Kurdistanê. Hûn bi xwe jî wekî Komeleya şoreşger demokratên Kurd. Yani cihê qebûlkirinê, cihê pejirandinê destê Tirkiye di van êrîşan de hebe. Tirkiye destwerdanî bike lê êrîşên Helebê, nihal Dêr Hefrê. Her wiha li Tirkiye proseya bi navê aştiyê birêve biçe. Niha ew proseya ku bi navê aştiyê tê meşandin bi rastî di raya giştî Kurd da êdî ew jî bûye cihê fikara û ew jî kete şikê. Ji ber di mejiyê Kurda da ew jî kete şikê. Berê hêviyek hebû ku li Tirkiye hinek gavên erênî bên avêtin û piştî wan gava li Tirkiye ew weka ku dibêjin terora Tirkiya bê teror. Hedî ku digotin Tirkiya bê teror jî Kurda hêviyek dikir ku raya giştî Kurda hêviyek dikir ku hinek gavên erênî bên avêtin û Kurd karibin nefesekî bistînin. Lê piştî van geşedanê Sûriye û şik jî gelek bilindin ku di raya giştiyê Kurda da ku di van êrîşa da destê dewleta Türk jî heye. Ji ber van şika hêdî ew hêviyên li ser geşedanên Tirkiye jî bi rastî kêm dibin heta em dikarin bêjin dişkên. Kekê Abdulhay tu zanî pirsek mezin ê ku niha di raya giştiya Kurd de li ser tê axaftin hebe. Her çend di demê dawî de Devlet Bahçeli ê ku yek ji yani destpêkerê vê proseyê bû li Tirkiye dibêje gelek caran jî dubare dike vê yekê kekê Abdulhay dibêje ku
Abdullah Öcalan ji hesede taybeti ji Mazlum Abdi daxwaz kiriye ku yani entegre bibin, entegre artişa Suriye bibin. Lê Mazlum Abdi guh nadê daxwazên rêberê damezrêner ê ku Dewlet Bahçeli bi nav dike. Vê mijarê tu çawa dixwînekekê Abdulhay? Bele, naha tiştek ku sirayeti çapemeniye kirin u mecidi çapemeniye da bukasi ku meşopandın ji İmralı'ya Öcalan jivana jibuni entegrasyona arteşa Suriye davaza entegrasyonu kiriye. Bes Kurdên Suriye helwesteke wanî hinkî zêdetir millî heye, hinkî netewî tev digerin. Ji bo ku netewî tev digerin, rêvebirê qesebeyê ger bixwazin jî tevî ku ji ber ku gelekî netewî tev digere û daxwazê xwe yê netewî derdixe pêş, ew mesela entegrasyonê ji alê gelê Sûriyê ve ew nehat pejirandin. Bi qasî ku me jî şopan di çapemeniyê da jî mesela entegrasyonê da gotin ku ew jî bi xwe dibêjin ku nemimkin e entegrasyon. û ji xwe bi awayê realîst gava lê bênêrin jî bi rastî devleta yani niha desthilatdariya Sûriye û yên Daişwarî rêveberiyekî Daişwarî ye û PSD jî tevgerekî seküler e. Ji xwe bi awayê rastexîn gava lê bênêrin entegrasyona van her du hêza jî nemimkin e. Nemimkin e jê encam jî bêstendin. Ji ber vê yekê jî ew encama entegrasyonê jê derneket û dernakeve jî. Îja Baxşelî jî bi awayekî dixwaze ku di her çarperçê Kurdistanê jî bi qasî ku destkeftiyên Kurda ji bo ku bi dest nexin, ji bo ku Kurd têk biçin û di dünyayê da nebin xwedî statûyek her rêyî dide ber xwe. Niha jî rêbazek jî ew e ku wan û İmraliyê jî baş bîne hember hev û vana jî İmraliyê jî qut bike, wan jî bike dubend ku bibin dubend belkî ji hêz bikevin. Şêwazekî Baxşeliyek jî ev e. Ya doya jî bi rastî Öcalan jî daxwazên wî hin ji bo Tirkiye û hin ji bonî Kurdên Sûriye daxwazên wî netewî nemane. Daxwazên netewî yên kolektif, mafên Kurdayê kolektif ew jî naxwaze. Ji ber vêya ew ê encamekî çawa jêdere divê ku Kurdên Sûriye helwesta xwe yê netewî û têkiliyê xwe yê navnetewî bi daxwazên xwe yê netewî û bi berjewendiyên ku dibêjin ew kar bikin û em kar bikin û hûn jî kar bikin. Bi hêzên emperyal re jî têkiliyê wisa bimeşînin divê ku encamekî erenî jê derkin. Lê tiştê ku dixwazin bên kirin bêstatûya Kurda ye û ji xwe li qetleam û geşedanên Sûriyê gava dinêrin jî eviya jî zelal dide ber me ku ev tiştê ku hatiye serê Kurdê Sûriyê jî ji ber bêdewletiyê ye. Ger dewletekî Kurda hebûna li kîja perşê bira bibûna ev tişt nemimkin bû were serê Kurda û nikarbûn bînin serê Kurda. Li ber çava tiştek dinê jî heye kek Cemal yani Kurdistana başûr ku bi dewletekî serbixwe nîn be jî nîv serbixwe be jî tevî wê halê kek Mesûd ra têkilî tên danîn fikr û ramanê wî distînin bi telefona pêra diaxivin wî jî digirin ciddiyê. Eviya jî tevê watê ku statûyekî Kurdayî yani devletekî Kurda hebûna li Sûriyê nemimkin bû ku ev tişt karibin bînin serê Kurda jî. Kekê Abdulhay mijarek din heye gelek girîng e. Tu dizanî mesela yani tê gotin her wiha ji alî biraderên hesede ve jî hatiye piştrast kirin. Ev dibêjin gava ku em wekî şand li Şamê bûn yani pêşî rîşa Helebê. Gava ku em li Şamê di civînê de bûn li gel Wezareta Bergiriya Sûriyeyê heme bêjema hemû tişt xilas kiribûn, derî vebûn. Wezîrê Derveyî Sûriye kete hundirû da Şehbanî û civîn xera kir.
اشتره بیشم برپرسیاری امریکی ایگول وی داری بو گوشهره گوتیش وردر بکوه او پشتی وی روش بر بخرابونه و چویه ویجی بینم بیراتا گو روژکی بری و شیبانی لگل فیدان لپاریسی ده هفدیتینه ده بو کرم که عبدالله Şuxu evya li Paris'e piştî hevdîtina Paris'e Türkiye li derva hiştin. Yani ku İsrail û Şara û Amerika li Paris'e piştî ku civiyan û li hev kirin daxwazên Türkiye ku dixwestin wan Türkiye dervayî vê prosesê vê hevpeymanê û vê an axaftina û daxwazên Türkiye ku nehatin pejirandin û Türkiye li dervayî vê an geşedana piştî ku ma Türk بله her piştî van êrişa desilat tekildarî van êrişa bûye. بله Yani ji ber ku Türkiye bi tamamî li derva hatiye hiştin, Türkiye jî bawayekî hebûna xwe li vê derê dixwaze eka xwe bandora xwe li vê derê jî bimeşîne û li hember destkeftiyê Kurda derkeve. Yani سپاسیا Türkiye ji ber ku بله derva ma van êrişa daberçavê xwe. بله سپاسیاتت کم بریز عبدالله یکموش دیار بکریل گلمه